Bi vîdeoyeke nû merheba ji wer. Ez careke din li ser rêya me kêfa min li cî ye, dilê min rehet e. Ez fersend dibînim ku ber bi ciyê xweş ve biçim û şahidî ji çîroka hin mirovan re bikim. Ev kameraya xwe ji kaskê ve nekiriye loma ez bi kask digirim weke trîpod bi kar tînim û vê vîdeoyê dikişînim. Ez ê li motorê xwe siwar bibim û bi vî alî ve biçim ber çemê Firat ve. Vîdeoya beriya vê de li gundê Takoran eger bê bîra we di wir de Mamê Zeynel behsa gundê Desman kiribû. Gotibû gundê Desman gundê Yilmaz Gunê ye. Niha ez jî ez ê ber bi wî gundî ve biçim. Di vê riya xweliyî de, axî de. Belê ez ê riya xwe bidomînim niha. Îsal her der bi xêr û bêr e. Em ê nezerî bikin hingî em vê gotinê dibêjin ema. Ev der girêdayê Sêweregê ye lê di sînorê Semsûr, Sêwerek û Çêrmûgê de ye. Yanî li kêleka Çemê Ferat li milekî wê Semsûr heye, li milek Çêrmûg heye Amed û li milê di jî Sêwerek heye ango Riha. Milê min î çepê di navbera wî gelî de Çemê Ferat diherike. Em hê jî di meha Hezîranê de ne û ev der Hêşîn in zad cîv hêdî hêdî hişk dibin ber bi çinînê ve tên. Belê baran bariyaye ji ber wê yekê jî hin cî herîn e. Belê dişemite. Niha di vir de motor dişemite ji ber wê hêdî hêdî ez ê bidomînim rêwîtiya xwe. Merheba tu çawa yî? Tu sax bî tu Ronaldo yî? Baş e. Navê gundê we çi ye? Desmal. Desmal ev der e ha? Yilmaz Güney ji vî gundî ye? Çend mal li vî gundî hene? Deh mal hene. Ha, ê baş e. Meriv dikare di kur de xwe berde ber gelî? Erê. Motor nikare biçe? Ha. Pekî ciyekî meriv here ber çem tune hiç? Ayakla gidebilirsin. Ha, tu zazayî? Ha, tu bi zazakî zanî xeber bidî? Hûn ji Yilmaz Güney hez dikin? Saf. Saet xweş. Te yol yol seyr kiriye? Yol, duvar. Ha, ê baş e. Te bise bi min re hin çikolata hin ez bidim te. Ah. Afiyet beşdar. Belê gundê Desman ev der e. Gundê Yilmaz Güney. Ev der di milin Zaza ne ew zarok jî hinek bi kurmancî diaxifî. Lê bes bi zazakî jî ku ez baş nizanim. Lê pirsê me bersivand. Gundê Desman. Gundê Yilmaz Güney. Ez ketime nava gundê Desman. Seber bi jor ve biçim. Ve ez ê kanyonê bikaribim bibînim an nebînim. Yani gelî wê xuya bike ji vir ve xuya neke ez nizanim. Şikeftî mezin. Belê bi xwenderê got rê biçe ez ê biçim. Çünkü ez dixwazim vî gelî jî nîşanî we bidim. Geliyê Desman li pişta gundê Desman e li kêleka çemê Feratê ye. Û ev gund jî gundê Yilmaz Güney ye. Wisa dibêjin. Vay li virê motorekî din heye. Yekî din wekî min dîn hatiye va dera. Evî motora wî îhtimalek mezin ji motora min xurttir e. Erê, erê heyra Afrîka tuîn e. Sê qat motora min e. Em hatin, belê. Motorvanekî din va li vire. Afrîka Twîna motorî wela motorekî xweş e. Min jî demekê sehf li va motora dinêrt min dixwest ku ez yekî jê bistînim lê sehf biha ne. Qeweta meriv ji wa re nagihîje. Binêrin bê çi bi heybeteke wê heye. Belê ez hatim li gundê Desman im ez û niha li jêra min geliyê Desman heye. Çi geliyekî kûr, xumexuma avê ye û ew av tê bi vî awayî ver bi çemê Ferat ve tevlî çemê Ferat dibe. Hûn dibînin li vir jî di hemû tehta de şikeft hene. Hin şikeft îhtîmalek mezin bi destê mirovan çêbûne, hin ji wan jî bi demê re, bi bayê re, bi bagerê re û bi baranê re çêbûne. Hûn dibînin li jêrê weke qenalê avê jî hene û di vir de ev ava ku di vî gelî de tê tevlî çemê Ferat dibe. Belê niha ez di vir re derbas dibim û ez ê biçim serê zinarekî û ji wî zinarê jî hinekî dron bifirînim. Lê gelîkî kûr. Xwedê neke meriv eger di va dira de bişan te heye. Dibînin çi gelîkî kûr. Merheba qewet be ji we re. Hûn çawa ne baş in? Saxiya canê we her hebin. Merheba. Wala min motorê we dît ez kêfxweş bûm. Min got wa yekî di jî wekî min dîn heye hatiye va dera. Ser çavê min çawa ne? Spas dikim. Êwe plaqa we Adiyaman bû. Hûn ji Semsûrê hatine, ji Adiyaman hatine. Ser çavê ez jî ji Amedê hatim, Diyarbekir. Ser çavê min. Pekî hûn dizanin ev gund ê kî ye? Ji we re gotin? Va gunda? E. Na. Negotin. Na. Ez we re bibêjim. He, kî ye? Ha. Sînemagerekî Kurdî sehf xweş heye jêhatî. Kijan? Filîmciyekî, Çîrkîn Qral. Yılmaz Güney. Ha? Yılmaz Güney. Sîwereg e. E tamam ev der jî Sîwereg e. Ez jî nizanbûm ew li hemberî gundekî hebû min bi wan re hinek sohbet kir. Ewan ji min re gotin ku gundê Yılmaz Güney ev gund e. He. E dibêjin heta beriya wê navê wî gundî Dêrsim bûye. Dêrsim. Yanî ji Dêrsimê yanî ji Tuncelî dibêjin hatine. Ê tamam xwe baş binêrin ser çava bê qeza û bê bela be. Belê ev der gelîkî kûr û xweş. Ez piçekî din diçim serê vê tehtê û sah geliyekî xweş. Geliyê demsan. Çayekê dem bikim, çê bikim ji xwe re û çayeke bi dem ez ê vexwim. Heta ew dema xwe digire ey zê vî gelî hinekî din bi dronê bikişînim. Belê çaya me keliya çayeke bi dem vexwin binêrin bê çi çayeke xweş û piştre em ê rêwîtiya xwe bidomînin. Belê me çaya xwe jî vexwar û piçekî min bêhna xwe berda ev manzaraya xweş min temaşe kir û şanî hin heval û hogirê xwe da Ez telefonê li wan geriyam û min şanî wan da. Hêvîdar im di demeke nêz de ew jî werin va dera bibînin. Belê ez xatirê xwe ji geliyê desmanê dixwazim û. Diçim nêrin. Me ji va re digot kerengoşk, nizam hûn çi dibêjin. Di nava van de weke xarekê bizir heye û ew bizirê wê nake şêrîne me dişkand û dixwar. Pir jî spî hene, çiçekên spî hene. Ew kûrahî heye hûn dibînin ciyê şîn xumexuma avê ji wir tê. Muhtemelen saf gelekî asê û aveke xweş dûr de heye îhtîmalek mezin. Lê niha êdî ber bi êvarê ve ye. Ez divê bi hêdî hêdî vegerim riya min dirêj e. Belê ez ji gundê Desman derketim û dikevime riya vegerê. Rojeke xweş bû hêvîdar im ev vîdeo li xweşiya we jî biçe. Ji bîr nekin van vîdeoyan bişopînin, biecibînin û bi hevalê xwe re parve bikin. Ez ê jî her hewl bidim ku berdewamiya wan bînim û gav bi gav xaka vî welatî bo re parve bikim. Qewet beşdara. Sax bî. Ez werime cem we mêş venadin ne? Tamam ez têm. Niha mêşvan hene li vir. Ez ê biçim cem wan. Hinekî sohbet bikim. Min got mêş min venadin, gotin venadin. Îca kam binêrin, Xwedê bikim min venedin. Qewet be ji war. Sax bî çavê min hûn jî baş in? Belê ez hatim li virê çaxê mêşe çaxê hungiv wala min wan dît. Ewa ji min re maskeyek hanîn ez ê vêga li xwe kim ji bo ku mêş min venedin. Gerçî min got min got ê mêş min nas bikin ema hûn divê te nas nakin. Tamam. Ka bisekine. Ez wisa li xwe kim. Destê min tiştek nabe herhalde pê venadin. No no tiştek inşallah. Ya ma pê vedin jî tişt nabe em her tim hingivê wan dixwin bira ew carekê xwîna me bixwin. Ewsa tamam e. Mala tava ya wewsa vanê sifir ji min re vekirin. Min wexiste zirarê jî nekî. Bira yek tenê be ev destê min seqet e. Maşallah. Tamam. Spas mala tava. Baş em hatin. Navê te çi bû? Recep keke Recep. Û navê te çi bû? Mihemed Can. Keke Mihemed Can. Mala wî ava. Sax bî spas dikim. Her hebî. Tu çawa yî? Tu baş î? Tu tu niha çi dikî mesela? Wala zana kontrol dikim ela ka dirûma wan çerre. E, e. Ka ê ê tu wisa tazî bi nigê te ve ne? Ê hûn hînbûyîne heyra. Hı. Maşallah. Hûn şekir nadinê ne? Wala me arekî de ana em nadin. Em nadin vêga. E, vêga çunkî derdor her der hêşîn e û maşallah. He, waye, waye bi hêdî hêdî tije dibin. Tev tije nebûne. Îro îro me hingivî derdixist Erê. zîpik zîpik bariya. Herê zîpik dibariya. Di rê de ez jî rastî baranê hatim. Maşallah. Ha? Kevse nek bira nekeve heyfe. Bise aha. Wê malik me xerab kin mêş. Çunkî keda wanî salan e ya salekê keda salekê maşallah wala ev jî ev jî hatiye çaxê sankî guvaştinê ne? Navê te bixêr? Navê min Abdurrahman e. Abdurrahman Gök ez rojnameger im. Ez wisa hema ji xwe digerim bi Xwedê li ser riya xwe jî rastî çi werim dikişînim. Maşallah zarok navê we çi ye? Mîraç, Emîr, Onur. Onur, Uğur. E, serçavê min. Navê te çi bû? Emre. Dema evêna jî ev ji bûna ku bi we ve nedin ne sakîn bibin. Ha bi dûmanê sakîn dibin. Pekî bi dengê bilind jî aciz dibin? Mesela vêga ez bi dengê bilind. Tu hata qise dikite û sekine. Mesela tu dengê heylî bake Erê ew disekinin ha. Dega di nava van de mêşhungiva dayik kralîçe heye. Ka? Ez jî li wê digerim. Ha tu jî lê digerî. Tu tê çi bikî jê mesela tu bibînî? Ha ji bo tişanî min bidî. Ka bise belkî ez jî çavê xwe bigerîm belkî ez jî fehm bikim jê. Ha ev nû derdikeve sankî ne? Ev ya erkek e. Ev ya erkek e. Îsal baş e sankî ne? Sal xweş e, her der hêşîn e, çîçek û gul û sosin û beybûn sehf in. Herê herê. Ez wisa xwe jî nîşan bidim. Ez jî dişibime mêşvanan. Çi bû bi te ve da? Ay ka? Way bi te ve da zinê. Ez ji te re mişter goyê bi te ve de. Ne heyra tu dibêjî tu mêraniya xweş anî me dîloma te serê xwe vekiriye. Erê saeta te xweş. Ev dûman wan sakîn dike. Ev çend meh hûn li vir in? Welle em di 11. ayê de hatine vir. Di meha 11 de yanî di mijdar mijdar kanûn û çile, sibat, mart, nîsan û vam di meha hezîranê de ne. Pekî çend çiqasî din hûn ê li vir bimînin û pişt re biçin? Levra dora ne der roy de em li vir û jê şûnda jî em derib Bîngol Qarlo we. Ha, hûn ê biçine wê dirê. Kanî reş jê re dibêjin Qarlo. Kanî reşkê. Saet xweş. Îca ez tiştek meraq dikim. Evîne demir çi ye? Aviya em pê zivistanê wî beslemîş dikin. Ha, ew çi jê re dibêjin? Şerbeta wê ya jî wek helwa wek tiştek heye hûn dixine vê derê. Kek em navê kek tê ser. Erê. Ama şerbetê em bera vira. Hûn bera vir didin dûr de zivistanê dixwin. Ha. Maşallah. Ev jî hunguv e ne? Ev êna ne kek e. Ew jî hunguv e. Tamam bes ne. Yani îro zîpik nebariya me hinguvê wan derdixist. Wê tev derxistana, wê tev biguvaşta îca. Zîpik bariya. Em sekinî. Erê wala min dît di rê de zîpikê li min jî kir. Me got belkî em hana cayê bimîn rê te bin. Tişt nabe tişt nabe. Belkî xwe veşartibe, belkî eyb dike, şerm dike, naxwaze xwe şanî me bide. Walla belî nabe îşê wan. Îca ev ji wa re kewar digotin, çi digotin bi kurmancî? Kewar e. Kewara me jî Gi strafor e. Ha, strafor e te. Erê, erê. Ji bo salixa mêşê. Erê. Zivistanê germ e, havînê jî cemidî ye. Belê, belê. Yanî eyn wekî çawa ku em derdora xaniyê xwe çê dikin. Ha, ew kayê vay ana Ha. Tamam, hewayê wayê ji xwe bi çekî rengê wê cuda ye ji ê dinê. Gir e jî. Heh, erê, girtir e. Ew teva bi rê ve dibe. Vê kewarê tevî ew bi rê ve dibe. Saeta wê xweş. Giş bi destê wê yê. Erê erê bi destê wê çêdibe ha. Ha. Meslekê bavê me yê. 1097 de baş dekirî. Erê 97 de. Maşallah yanî hema bêje tam 30 sal. Bavê me baş dekir. 29 30 sal. Em jî hîn bûn. Erê. Û me jî da meslekê bava girtî. Saeta we xweş. Îca pekî hûn vî hûn givê xwe kîlo bi kîlo difiroşin yan na hûn wisa bi toptan didin. Hûn didine fabrîqeya. Ewana înşallah tiştekî tevlî nakin. Ew wijdanê xwe te dibin. Ew wijdanê xwe. Êwe û bi vî ew tabî ew berî bistînin kontrolê wê dikin ne? Nimûneyê wê dibin tehlîlê. Tehlîlê re derbas bi şûna. Erê. Ew hîna bar dike dibe fabrîqê. Erê erê. Dal fabrîqê ew paketleşmiş ku dişîne marketê. Erê. Îca vêga em tev Me xwe wisa pêçaye ji bo na ku mêş me venedin. Ê te hîç ne xema te ye. Ev te nas dikin loma yan na? Na wele bi nas nakin. Kesî nas nakin ha. Gerçî vêga bi huzûr in. Ez bawer im vêga tiştekî ku meriv zirarê bide wan tune. Irq önemli ye. Ê çi ye irqê van? Irqê wan genelî em karniyol kullanmış dikin. Karniyol ha. Alê ev Qafqas li virê çênabe, xwedî nabe ne? Qafqas xwedî dibe germê re pir zêde dayanıqlî ne. Erê. Ew alê Serhedê wan dira Qafqas erê. Erdexanê û Artvînê erê. Belê belê. Erê erê ê wan dira dibêjin nahêlin ev irqê din tevlî bibin. Belê. Erê. Ji me re wî irqî nabe. Zivistana me jî. Belê belê piçekî ew ke ser te erê. Peki yanî mesela ûn salê çend cara cî diguherînin? Salê degiş dibe wele carna çar car, carna pênc car degiş dibe. Yanî kêrê henguv hebe em dere wira. Ha yanî li kû derê çêre û çîçek û sosin û beybûn hebin û diçin wer. Saeta we xweş. Saeta we xweş. Xwedê bereketa xwe têxê û ûnê demeke din biçine Kanî Reşê te got. E. Ew der çunkî êdî hêniktir ev der germ bû. Ev der îro baran nebariyane saf germ bû. 15 20 royê de em ana li Kanî Reşê. Erê erê saeta we xweş. Ama mesela te dît ê ku fabrîka ew biha difiroşin. Mesela çend qatê we difiroşin? Walla tu bê hema du qat sê qat. Du qat sê qat ha. Yanî tu bi yekê bidî ew bi dido du nîva difiroşin. Ay bavo. Erê walla saeta we xweş, mala we ava. Walla saf kêf xweş bûm. Em her çaya me hazir. Êgo êgo we we niha we guvaştiye jî li vir e. Di Em her çadira wê mêze. E tamam. İca bi ser tiştekî ji we bipirsim. Navê vî gundê vir hûn dizanin çi ye ne? Navê vira Desman e. Desman e. Erê. Yilmaz Güney ye. Ha, saet xweş. Gundî wî nêkin avayê di vira. İca bi se wî şanî min bide. Ev berê ji hûn hatibûn li vî gundî? Em sê sal e çar sal em li avra ne. Ev çar sal e hûn dizanin ku ev der gundê Yilmaz Güney ye. Peki gundî hûn tiştekî didine gundiya ji bûna vir? Mala wan ava? Min got derkeve em bo cînatiyê. Ah saeta we xweş. Avra qarşî heye. Niha li hemberî hin xirbe hene. Gundê Yilmaz Güney gotê gotin ew der e. Ji viraz çûye derketî çûye. Çûye Edenê. Erê. Saet xweş. Gundê Desman ê berî ev der bûye. Piştre derbasî wir bûne. Wala ez kêfxweş bûm. Baş e rastî we hatim. Em jî kêfxweş. Mala te ava te her hebî. Em niha diçine çadirê. Beriya ku ez werim, beriya ku zîpik bibare dest bi guvaştina hunguv, berhevkirina hunguv kiribûn. Lê bi zîpikê re dev jê berdan. Erê, erê, erê baran e mawî. A pê hunguv em derdixin viyayî. Erê. Eger ku eger ne zehmet be vekeşanî min bide. Heke ez îşekî barekî li we nekim. 12 pesteka digire bi ceyranê. Ha. Ûn 12 peteka dixin vir. Digere û ew digere hunguv Bi ceyranê dizî re dînemo li ser e. Û pişt re ew ew hunguv tev tê vir. Keve em di vira de suzmîş dikin. Û pişt re hûn teneka bar dikin û ji xwe tenekê we tev sifir in ê paqij in. Bi Xwedê çiqas zehmetiya mêşa heye ku heta wî hungivî çê dike, zehmetiya we jî ewqas e. Carekê min di cîkî de xwendibû digot mêşek heta çend kîlometre nizam 12 5 kîlometre. 5 kîlometre û tişta mêşê heye. Ez bawer im di pirtûkeke Ehmedê Xanê de derbas dibe. Li ser riyê erdê biqede. Belê. Çar sala da însan jî yok. Erê emrê însan jî xelas be xebera te ye. Yanî mêş mêşê hunguv hemû ekosîstema dinyayê tevî di destê wê de ye. Saet xweş. Baranê dîsa dest pê kir. Em ê biçin. Li hevhatineke xweş çêbû. Rastî ez di riya vegerê de bûm, ez diçûm. Ama baş e ez rastî we hatim. Ev çi ne? Evanê biçûk. Em di boy vanê giran tê de ana yetiştirmiş. Ha. Tamam. Yedek yedek. Vana dikuje em ji vira digirin dide wira. Kraliçe kî dikuje? Ê mezin a vana. Erê. Vana wata bikuje em ji viya digirin dide wan em ca viya da beslemiş. Erê erê. Ew kraliçe yanî ew şahbanû nebê çi jê re dibêjin ewana ji hêla mêşê din ve têne kuştin ne? Carna li hemberî serî radikin. Qeza dikeve. Ha tiştek dibe filan. Ha ûn va di vir de xwedî dikin, mezin dikin û pişt ev tev naxwe namzed adayê kraliçeya ne. Baş e. Em kraliçe beslemiş. Ama her her kewarê yekî tenê hûn datînin. Yek tenê. Dido? Dido nabe. Nabe. Got dido hebe çi dibe? Kraliçe be. Got dido hebe çi dibe? Dido hebe hevdu dikuje. Ew bi xwe hevdu dikuje. Yekî tenê qebûl dike. Ha. Em daviya da jî em ana beslemiş dike. Weta wana fîre dide jî em ji vana digire didin wan. Ehe saeta we xweş. Maşallah wala pergala we, sîstema we xweş e. Ê tabî 30 sal e hûn vî karî dikin. Yanî ne hindik e meriv gelek tecrûbe digire. Îca ev zarok jî ji vê gave hîn dibin. Erê. Wê ew jî vî meslekî bidomînin. Meslekî dewam. Saeta we xweş. Em dikarin êdî derxin va. Erê, dikan derxin. Em serbest in êdî. Wala ez bim wê mêşa min nas bikirana lo kêfa wan wê ji min re bihatana. Navê gundê we Tosun û Kurdiya wê çi bû? Xuşxuşk. Xuşxuşk ha. Viya em guvê Licêyî. Ha. Sala çûnê em Licê. Erê hûn Licê bûn ev ê sala borî. Hê ê îsal we nexwariye naxwe yanî. Ê îsal waya min derdixin. Xwedê bira ne bo reklam ne ama hingivekê xweş e. Na ne bira reklam be jî. Ay saeta we xweş. Hûn tev jî Kurdî zanin ne? Wala aferim ji we re. Aferim ji we re. Ji xwe ji axaftina we beliye ku ew jî dizanin. Tu ji Teqoranê tê ya? Tu zanî ez hatim Teqoranê. Hinek li wadra geriyam zîpkê li wir dest pê kir. Ez rabûm çûm ew li ber çem ciyek hebû min çayek vexwar. Xalê Zilfî li wir hebû. Însanekî baş bû, sohbeta wî xweş bû. Me hinek sohbet kir, ewî behsa vir kir ji min re. Got go go biçe Desmanê jî. Min got wela Desman li kîja diye? Got sê kîlometre gundê Yilmaz Gunê ye. Di dikana wî de fotoğrafek Yilmaz Gunê hebû. Wisa min got kêfa te saf jêr tu ê got gundiyê min e wî. Pişt re ewî ev rê nîşanî min da. Ez ketûme heyrê got gundê kevn ez ê bibînim an nebînim. Gundê kevn ay para me. Em ê vêga piştî çay ez ê hinekî dronê bifirînim. Tûpa me qediya. Tûp qediya. Ha, tu zanî tûpê min heye. Ha, li ser. A deyne, dikarî deynî ser. Cegerxwîn gotiye dermanê me ye xwendin û zanîn, xortê xwendevan tev bûn cegerxwîn. Her bijîn bijîn xortê nûhatîn, her bijîn bijîn Kurdistan her dem. Ha yan gavê ku ûn zana bin, bixwînin, di nava civakê de wê qedr û qîmetê we jî hebe, ûnê jî qedr û qîmetê xwe û malbata xwe û derdora xwe teva bizanibin. Şansê te tupa me xêt. Na, îca şansê we tupa min hebû. Erê, erê. Paşa baran sekiniyan çaya xwe vexwin ez ê biçe hinek dronê bifirînim. Xwe dron firandî hiç. Li vira çend rûberên ke hewa ew a. Hadi, tekrar Elê Recep û Mihemedcan û zarokên wan û zavayê wan me bi wan re sohbeteke xweş kir. Heqeten di derbarê mêşa de hem agahî dane min û hem jî me çayek bi hev re xwar, me sohbet kir. Îcar ez vedigerim li ser riya min gundekî dinî dîrokî heye. Îcar ez vedigerim û heyanî vîdeoyeke din hay ji xwe hebin.